Silav, êvar baş, şev baş, şevando hêvîdar hûn tev başin, selametin, çend nûçeyên ku me amade kirine dixwazim cara pêşkêş bikim vê şevê. Li Bakurê Kurdistanê niha saet çi ye? Saet 11:15 ye ne wisa? Li Ewropa jî 9:15 ye. Lê ne dereng e? Li Ewropayê ne dereng e? Li Bakurê Kurdistanê li tevahiya Kurdistanê dibe ku saet hinek dereng be lê nexeme. Hevalên me, temaşevanê me piştî weşana zindî jî diçin li vîdeoyê me temaşe dikin. Eger serê sibê hûn temaşe dikin ji we hemyara roj baş, roja we bixêr be. Em hema dest pê bikin hevalino. Pêşî Dem Partî rêveberên giştiyên Dem Partiyê li hev dicivin, ew ê behsa çi bikin gelo? MYK, Merkez Yürütme Konseyi. Yani li jineya rêveberiya navendî ya Dem Partî li hev dicive, ew ê behsa Selhadîn Demirtaş bikin, behsa berdana wê bikin, behsa hirşkena behsa hirşkena ême ji mewetirê dunya alem behsa Selhadîn Demirtaş dike. Ji ber vê wextê ku û mesela behsa hirşkena hûn zanin çawa ye? Tabii hevalê me êk kirmanckî, kirtikî daxivin li ser wan hatiye gurtin. Ji xwe hûn tev zanin ya. Camerêkî wextê diçe daristanê hirç tê welhasil birîndar dike, dorê dikeve, goyû ker dibin. Ji wextê diçe gund vedigere, ji wetirê dunya alem behsa wê hirçê dike. Ji ber ku bixwe bûye xwedî travmayekî nexweş ketiye. Yani êdî ji tirsa hirçê. Her kesê ku nava xwe de cemaetê de çi biaxivin, ew hema lê dixe. Vê behsa hirşkena yani hemû sed Îjê me jî wextê ku MYK li jineya navendî ya Dem Partî li hev dicive em dibêjin muheqqiq behsa Selhadîn dikin. Halbuki tonkî problemên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hene mesela pêvajo heye. Elbet tabii ki wisa ye. Ne mesele bila behsa Selhadîn bikin. Li gorî we tê berdan gelo van rojan. Hûn çi dibêjin? Ka fikrê xwe ji min re binivîsîne hevalino. Selhadîn tê berdan. Mesela em nabêjim tê berdan yan nayê berdan. Ez dibêjim tê berdan gelo. Ji ber ku nayê berdan bi kar nayînim. Naxwazim. Tenê dixwazim were berdan. û hemî însanên me yê ku dengê xwe dane Selhadîn Demirtaş min pir dixwast, min pir hêvî dikir ku vê êvarê li pêşiya zîndana Edirne bin. Her kesê ku dengê xwe daye Selhadîn Demirtaş divê manê ku ew wezîfedar kirine. Ew di rûyê we de di hepsê de ye. Ji ber ku li ser navê we axifiye. Tişta di dilê we de aniye ziman. Ji ber wî ew dewleta Tirkiye û hovîtî anî serê wî em sûcdar in ji girtina wî. Yani me dikaribû zêdetir em xwedî lê derketana. MYK a Dem Partiyê ji bo nirxandina geşedanên di rojevê de li hev civiya li jineya rêveberiya navendî ya Partiya Wekîbî û Demokrasiya Gelan Dem Partî bi serokatiya hevserokên giştî Tülay Hatîmoğulları Tuncer Bakırhan li hev civiyan hevalino. Civîn li navenda giştiya Dem Partî hate li darxistin û geşedanên di pêvajoyê Aştî û Civaka Demokratîk de xebatên Komîsyona Hevgirtina Netewî hûrguliyên hevdîtina dawî ya bi Abdullah Öcalan re wê werin guftûgo kirin. Di civînê de wekî din çi wê were biryara binpêkirina Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê a di derbarê Selhadîn Demirtaş de Figen Yüksekdağ de encamên biryarê wê werin guftûgo kirin. Di civînê de wekî din peyamên serokê AKP. Navî çi bû serokê AKP ya? Tayyip û Tayyip Erdoğan serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli yên derheqê Tahliya Demirtaş de wê werin nirxandin. Yani Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli di derbarê Demirtaş de gotibûn eger mehkeme bibêje erê ye yani mecbûr were berdan e. Dî tiştekî ji destê me naye. Her duyan jî wisa gotibû tabii helbesta Devlet Bahçeli zêdetir zelal bû, net bû. Divê were berdan û bixêr ew ê bixêr be ji bo vê pêvajoyê. Çav li rê ye ku behsa ew ê jî were kirin. Komisyon biçe îmraliyê. Bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bîne. Ya û civîna ku normal diviya bû îro bihata li darxistin komîsyonê biryar bida ji bo çûna îmraliyê hate taloq kirin. Kengê çêdikin jî nekifşe. Dewleta Tirk wisa ye. Yani bi Abdullah Öcalan re pêvajo didin dest pê kirin naçin nêrînê wî hevdîtinê wî nagirin. Naxwazin meşrû bikin. Yani dewletekî bi vî şiklî ye. Divê merov vê dewletê nas bike.
Dewlet wisa di nava vê bernameyê de ez ê cihê bidim gotinên Rêzdar Abdullah Öcalan yê ku bi rêya Ömer Öcalan derxistiye derve. Ka em binêrin di nava gotinî wî de behsa çi dike? Sûriye, Rojava, Netew, Netewa Kurd, Mafê Kurdan. Li bendê bin ez hinek dixwazim şîrovê bikim. Osman Baydemir li Kurdistanê piştî nîvrê çûbû serdana PYD ne? Me nûçe ji we re pêşkêş kir. Îja niha jî çûye serdana NK'sê baş e. Me ji we re gotibû çîmentoya Kurdistanê herca avakirina Kurdistanê çê dike Osman Baydemir. Ya Osman Baydemir şahsiyetekî giring e ez dibêjim. Ew jî yek ji şahsiyetên giring ê Bakurê Kurdistanê ye. Ta ji salên nodî vir ve wextê ku di komeleya mafê mirovan de dixebitî wekî parêzer heta îro di nava Dawa Kurdan de ye. Daxuyaniyê wî muhîm in. Nêrîna wî giring e. Xwedî tecrübe ye. Siyasetmedarekî xwedî tecrübe ye. Osman Baydemir li Qamişloyê çû serdana Encûmena Niştimena ya Kurd ya Sûriye NK'sê siyasetmedarê Kurd Osman Baydemir li Kudrê çûye baregeha NK'sê. Ji aliyê rêveberên NK'sê Silêman Oso, Fesla Yusuf, Feysel Yusuf û hêjmareke rayedarên din ve hate pêşwazîkirin. Encûmena Niştimanî ya Kurd NK'sê li ser serdana Osman Baydemir daxuyaniyekî belav kir. Baydemir tê hez kirin ji aliyê her beşê Kurdistanê ve tê hez kirin ha. Di hevdîtinê de rewşa giştî ya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê hate nirxandin teqezî li ser giringiya bihêzkirina yekrêziya Kurdan rûbirûbûna pirsgirêkan hate kirin. Her du aliyan teqezî li ser pêwîstiya pêbendbûn yani girêdana bi encamê konferansa yekrêzî helbesta Kurdî kir. Yani dibêje em girêdayî encaman e. Çi biryar werin girtin em girêdayî wan e. Yani gelekî giring e ku mirov girêdayî encamên konferansa yekrêzî û helbesta Kurdî be. Armanc ji yekxistina helbesta Kurdî. Nêzîkirina nêrînên di navbera hêzên siyasî yên cuda yên li Rojavayê Kurdistanê de. Di hevdîtinê de her wiha behsa rêyên pêşxistina pêwendiyan di navbera hêz û aliyên Kurdan de hate kirin. Xebata ji bo rakirina astengiyên li pêşiya pêkanîna vê armanca hevbeş. Baydemir spasiya pêşwaziya germ mîvanperweriyê NK'sê kir. Teqezî li ser giringiya berdewamiya pêwendiyan û serdanên dualî kir. Hevano gelekî giring e ku merov di nava Kurdan de rêyekî bihêle rêyekî hevdîtinê, rêyekî diyalogê. Cana hevalê me wisa êriş dikin, merov dibêje temam e. Êdî dünya xirab be ev aliyên Kurd nayîne cem hebûdû. Baş e ku camerên weke Osman Baydemir derdikevin diçin dibin pirêk di navbera rêxistinên Kurdistanê de. Merov çima ew xwasa dibe êrişkar, heqaret, kufir, dijûn, çi tê bîra we, tiştê herî negatîf li hember hevûdû bikartînin. Nav fikirin ku sibê ez çim derî dixim ya, pêdiviya min pê heye. Sibê em bi kîjan rûyê li hev binêrin? Hûn çi dikin bikin hevano? Wextê hûn bi însanekî re şer dikin, timî wisa koşê derî vekirî bihêlin. Bi temamî deriyê xwe nedincîn. Ebeden. Ne baş e. Di dünyayê de tim merov hewcî hev dibe. Binêrin Yekîtî Niştimanê Kurdistan, Partî Demokratîk Kurdistan, Partiya Karkerên Kurdistanê ji salên nodî vir ve mala hev xirab kirin. Bi sedan însan heta bi hezaran însan ji hevûdû kuştin. Hersî alî, hersî alî. Şerên pir dijwar û dan. Di dawiyê de jî niha hatine cem hev dibêjin em yekêtiyê çê bikin. Madem ki we yekêtî çê dikir we çima şer kir, we çima hevûdû ceriband. Hûn hêza hev çima diceribînin? Hûn çima mala hev xirab dikin? Îja rojnamevanê xwe wezîfedar dikin ji bo ew êrişê wiyalê bike, ji bo ew êrişê wiyalê bike. Li ser medya civakî êrişê hevûdû dikin. Xêr e, çi xêr e ji we? Dewleta we heye. Xanîmeta we heye hûn nikarin nava xwe de parve bikin. Çikê we heye hûn parve nakin. We dewlet çê kiriye ji bo îxtidarê hûn nava xwe de şer dikin. Ya tu tiştekî we tune ye. Ji ber vê hunermendê me jî wisa ne. Wextê ku partî
lehemberi hev bu sarana bin hev. Ki hünermendin alyan çibiye bite ya tu hünermend her şkas stranê xwe bêje ya. Her şkas şîrê xwe bixwîne ya. Tu rojnamevanî ji xwe nûçê xwe pêşkêş bike ya. Çi agahî heye wana bêje. Çima rabî êriş dike. Yani rêya maqûliyê merov hilbijêre baştir e. Merov çêke baştir e. Hilweşandin daîma hêsan e. Dişûna hilweşandinê de marîfet ew e ku merov zanibe çêke. Diyalog çêbike. Yani ew partiya ku divê binêrin li Kurdistanê ew partiya ku nikaribe min îqna bike. Nikaribe te îqna bike, nikare bi ser bike ve nemümkün e. Ew partiya ku nikaribe biçe pedekî îqna bike, nikaribe bi ser bike. Wê dem çi bi ser bike. Tu nikarî pedekî îqna bike. Pedeke nikaribe min îqna bike, nikare bi ser bike. Ji ber vê ez bar dikim û ez fehm kirim hevanda pir dirêj nekim. Merov li ser navê partiyan êrişê partiyekê din nake. Ew xwase gotina min. Pêdiviya me bi însanên çêker wekî Osman Baydemîr heye. Bibe pire. Bedena xwe, zanîna xwe, tecrübeyê xwe bike pire. Ji bo diyalog çêbibe navbera partiyên ku şer kirin nebûne dijminê hev. Gotina min ji bo şivan perverê jî. Dibe ew jî bedena xwe û zanîna xwe û her tiştê xwe bike pire. Alî negire, taraf negire. Mihîm in. Baş e hevanda. Tamam e ez bar dikim em we em hemfikir in. Wekî din ez ji we re bêjim kî ji we nas dike ev dostê me hevalê me ê fotoğrafî wî li jê li ser ekranê ez behsa Rezdar Abdullah Öcalan nakim. Di eynî afîşê de derketine ji Daişê doz vekirin li Colanî. Colanî wê were girtin hevanda. Colanî çawa tê girtin? Kurdan ji ber komkujiya li Êzidiyan li Ehmed el Şara li Colanî doz vekirin. Eger Colanî were Almanyê mümkün e were girtin jî. Komeleya civaka Kurdan ya Almanya dozekî li Serokkomarê Siriyê Ehmed el Şara vekir ku bi komkujî bi stûçên şer tometbar dike, stûcdar dike. Komeleya civaka Kurdên Almanyê Kurdische Gemeinde Deutschland ku yek ji saziyên mezinên Kurdan e li Almanyê pêwendiyên wê rast bi dewletê re hene girînameyekî pêşkêşî serdozgeriya federal ya Almanyayê kiriye. Rêveberê Komelê de axife Mehmed Tanrıverdi gilîname pêşkêş kir bi xwe xwest ku Ehmed el Şara were mehkemekirin were darizandin li Almanyayê. Di gilînamê de tê gotin Colanî bi navê din Ehmed el Şara ji komkujiya rast ya Kurdên Êzidî ya sala 2004 ji tundûtijiya ji terorîzma sîstematîk ya li dijî milletê me ê li Sûriyê li dijî milletê me ê cuda ê li Iraqê berpirsiyar e. Em jê re dibêjin kêmenetew yan jî kêmîneyên li Sûriyê. Yani milletên cuda ê li Sûriyê. Ez ne dibêjim kêmenetew. Milletên cuda ê li Sûriyê ya. Terorîzmekê sîstematîk li van milletan kiriye di sala 2004 de li ser navê Daişê. Komeleya civaka Kurdan ya li Almanyê bang li serdozgeriya federal ya Almanyayê kir. Dema ku Ehmed el Şara hat Almanyayê bila were girtin, bila were ceza kirin dibêje Komeleya Kurdan. Divê biryara girtina wî derkeve. Rêveberê Komeleya civaka Kurdên li Almanya Muhammed Tanrıverdi bû mîvanê bültena Rûdawê li ser vê mijarê bersiv daye pirsên dilbixwîn dara. Ku em binêrin çi gotiye jê re. Tanrıverdi dibêje wan îro serî li dozgeriya federal ya Kars rûhe dane. Bajarekî Almanyayê dozgeriya federal heye li wê derê. Dibêje me serî lê da ji bo ku doz vebe ji bo ku dozgerê federal dema ku Ehmed Şara Colanî were serdana Almanya derhal were girtin û biryara girtina wî derkeve. Hûn çawa dibînin? Ez dibêjim tiştekî süper e. Halbuki heta niha çima em nefikrîn? Heta niha çima komeleyên me ê din, komeleyên Êzidiyan, komeleyên
Kurdê me Bakurê Kurdistanê ê li Almanyê çima heta niha doz ve nekirine li hember Colanî û zanin îhtimal heye di demên pêşme de Colanî were Almanyê. Wextê çû Amerîkayê jî kesî doz ve nekir. Me dikarî bû doz vekira. Sebebê vekirina dozî jî ji me re dibêje Rêzdar Tanrıverdi. Sedema vê gavê bi daxuyaniyên Serokvezîrê Almanyê Friedrich Merz vegirê dide. Dibêje Merz berî çend rojan got ez ê ji bo ku em vê peymana vegerandina penaberan îmze bikin Ahmed El-Şara em dawetî Almanyê dikin. Yani Serokvezîrê Almanyê gotiye di rojên pêş me de dibe ku El-Şara were Almanyê ji bo îmzekirina peymanekî ji bo penaberan. Derdê her welatî jî cuda ye hevamna. Derdê Almanyê ew e ku alelacele penaberan bişîne Sûriye. Ji bo wî hazir e Ahmed El-Şara dawet bike û bike mîvan û pêşwazî bike. Ji ber vê ev doz bû wesîle ku em biçin serdana dozgeriya federal ya Karlsruhe û biryara girtina wî were dayîn. Ahmed El-Şara di Komkujiya Kurdên Êzidî de rolekî mezin lîstiye. Dibêje Mehmet Tanrıverdi. Ez hema vîya bînim ser ekranê. Ez fikra we jî mereq dikim. Ji kerema xwe re hûn jî binivîsînin. Ka we qet çi nivîsiye ji ber ku ez anha vedgermin cem we. Dema ku berjewendiyên dewletan mijara navendî be, dewlet çav li her tiştî digirin ji ber vê yekê jî ez bawer nakim ku tiştekî bi vî kujerê Kurdan bikin. Bes bertek daxwazên wisa gerek. Ya Kurdiye te ji qas baş e ya. Maşallah. Resko. Bravo. Süper Kurdî. Ya xetayekî kêmasiyekî tune ye. Herê wallah. Xwazî hemî hevalên me temaşevanê me wisa binivîsandina. Mala te ava. Binêrin ya. Kurdî binêrin, Kurdî binêrin. Kurdî binêrin û mirov ji xwe re fêr be ya. Hevalê ku tam Kurdî nanivîsînin jî nexeme ha. Li xwe negirin. Normal e, mirov fêr dibe. Ya baş ew e, mirov fêr be. De ku dolabên Romê naqede, lê bawerim idî tu rê sedem nema da ku neberdin. Yani bernedin. Mirov lê doz veke, serî wî bikeve bilayê wisa rihetî neya Ewropayê. Mehmet Tanrıverdi da zanîn ku ez pir dixwazim rojekê kek Mehmet Tanrıverdi li vê derê bibe mîvanê me. Eger me ku derê dike ez dixwazim pêra bikim tekilî ji bo ku bi rûbirû zindî bibe mîvanê me. Hem behsa vê meselê bike hem behsa xebatên komeleya xwe bike. Mehmet Tanrıverdi da zanîn ku qanûnên Almanya û yên navnetewî rê didin kesên wekî Ahmed El-Şara werin darzandin. Colanî Ahmed El-Şara bi alîkariya Tirkiye, bi alîkariya Rusya wekî serokê Heteşê ye, wekî îslamîstekî niha li ser hukm e. Berî 10-11 salan di Komkujiya Kurdên Êzidî de rola mezin lîst. Ew ne tenê endamê Daişê ye, endamê serokatiya Daişê bû wê demê. Tanrıverdi bi birxist ku salê dawî li dadgehên Frankfurtê, Münîhê, Koblenzê, Hamburgê bi dehan endamê Daişê ji ber tevlîbûna Komkujiya Kurdên Êzidî hatine cezakirin. Ji ber vê yekê bingeheke qanûnî ya xurt ji bo doza wan heye. Yani dikare bibe emsal. Çima ji doza Daişê kesê din têne mehkemekirin, çima Colanî neyê mehkemekirin. Di kîjan qanûnî de hatiye nivîsandin ku însanekî li dijî mirovahiyê sûç bike, tevlî komkujan bûbe, keç û jinan revan dibe, qismek ji wan tên mehkemekirin, qismek ji wan ji ber ku çûne bûne xwe wekî serokkomar îlankirine nayîne darizandin. Tiştekî wisa tune ye. Qanûnên navnetewî de herkes wekî hev divê muamele bibîne. Hevalê Colanî tev hatine mehkemekirin li Almanyê. Ew ê jî were mehkemekirin. Di qanûnê de, di dadweriyê de rêya vê yekê tune ye. Mecbûr divê were mehkemekirin. Tabii ez nizanim, lê ez wisa texmîn dikim. Yani li dadgehên bajarên cuda yên Almanyê bi dehan endamê Daişê ji ber tevlîbûna komkujiya li Kurdên Êzidî hatine cezakirin, bingehekî qanûnî ya xurt heye ji bo vê dozê. Rêveberê Komeleya Civakên Kurdan ya Almanyê
hêvî kir ku dozger gilînameya wan li ber çavan bigire, berî serdana Ehmed Elşara biryara girtina wî derxe. Divê em tiştekî wisa hêvî dikin. Niha hevan no em cih bidin mijara Rêzdar Abdullah Öcalan ka çi gotiye? Mesela Öcalan pir vekirî dibêje ya divê bila dewleta Tirkiye tevlî karê navxweyî ê Sûriye nebe. Çi îşî wê heye li Sûriye? Bila meseleyên pêvajoya xwe re eleqedar bibe. Heqeten. Niha kîvan gotinan derdixe derva ez ji we re bêjim Ömer Öcalan. Ömer Öcalan hevdîtina bi Abdullah Öcalan re par vekir got serok dibêje gel dikare tevlî pêvajoyê bibe û gavan bi dewletê bide avêtin. Herwa tevlîbûna CHP ya nava pêvajoyê jî gelekî bi qîmet dibîne. Wekîlê Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî ê Rihayê Ömer Öcalan tevî endamên din ên malbatê li Girava İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekê pêkanîn. Ömer Öcalan di derheqê hevdîtinê de çi got? Abdullah Öcalan di hevdîtinê de bi taybetî xizm û eqrebayê xwe re derdora xwe ya dema zarokatiyê cîwaniya xwe de bi hev re li gund mabûn hemî yek bi yek li halê wan pirsiye. Kî sax e, kî miriye, kî çi dike halê wan yek bi yek pirsiye ji ber ku malbatî hevdîtinê çê dikin. Hevdîtinekê civakî ye, xweş e, malbatî ye. Bîranînê xwe besa bîranînê xwe kiriye ji wan re. Ömer Öcalan çi dibêje? Ev salekê ez diçim têm cî em hevdîtinê lê dikin her tim aynî cî ye. Li Girava İmraliyê tu guhertinekî tune ye. Di şert û mercên serok de jî tu guhertin tune ye. Yani tecrît dewam dike. Ömer Öcalan da zanîn ku di derheqê biryara vekişînê ya hêzên gerîla de di derheqê bertekên erênî de agahî bi Abdullah Öcalan re par vekirine yani dibe min agahî daye wî çi biye çi nebiye li derva. Serok jî got bi vê geşedanê re derfet imkan çêbûne. Êdî derfetên me ê xwe rêxistinkirinê çi bûne li derva. Divê hûn bi tevî gelê me vê pêvajoyê bi rêxistin bikin, mezin bikin. Divê ev pêvajo bi tevlîbûna gel were bi rêxistin kirin. Eger îcab bike bajar bi bajar bigerin, navçe bi navçe, gund bi gund bigerin, tax bi tax, derî bi derî bigerin, vê pêvajoyê vebijê, millet ra bibêjin. Mesele çi ye? Modela em dixwazin çi ye? Divê ji xelkê re bêjin û modelê ava bikin. Hevan ez ji tişek bêjim. Mesela vê derê de Rêzdar Öcalan mafdar e. Projeyekê pêşxistiye dixwaze proje wî bigêje gel. Hevalên me ê derva acizin qismekî ji wan. Ne zanin vê pêvajoyê ji însanan re bibêjin, ne dihêlin însan bifikirin, ne dihêlin însan pirs bikin. Zekî ez yek ji wan maqdûra me. Merov nikare bipirse. Hûn zanin sirf min ji mîvanekî pirsîye tu vê pêvajoyê çawa dibînî baweriya te heye bi ser keve. Bûye sebebê nîqaşekî mezin û bûye sebebê pevçûnekî. Merov nikare bipirse. Ya halbikî binêre Rêzdar Öcalan ji qas bixwe bawere. Ömer Öcalan jê re gotiye li derva şik û şüphe heye. Xelk bawerî nayîne bi vê pêvajê. Tu çi dibêjî? Bersivayî pir balkêş e. Ka bersivayî gudarkin. Yani Rêzdar Öcalan ji berê ve bawerî bi teoriyê xwe tîne, bi gotinê xwe tîne û ji tiştekî natirse. Kîjan rojnamevan çûye cemûyî û wî gotiye ev pirs baş e, vê pirsê ji me bike, vê pirsê ji min neke. Ew edet cemî tune ye. Ama hevalê me ê derva ditirsin merû tiştekî ji wan pirse. Rojekî ez pir li bendê me rojekî mesela yek ji kesê ku ev proje fehm kiriye mesela telefonên bike dedî em ji hevin lo em mirovê hevin yani eybayî ne telefonkê bêje ya hevalê bediran ya kanala te ya YouTube'ê heye pir tê temaşe kirin. Rojê çil pêncî hezar temaşe dikin ne wisa em sê vîdeo par vê dikin her yek 10-15 hezar ne welhasil ne mühim e jî bila deh be bila du kes be mesele ne ye ya karê bide me çend pirsên de serê gel de ji me bike em jî bersiv bidin ya. Yekî telefonê kiriye, yek ne were derkeve. Aha kî dikare bila keremkê were. Bila bibêje pirs ji millet re veke hani ka em dengê gel çê dikin ya canan bi we re. Bila pirsê we temamî vekirî bin û ew jî bersiv bide. Ez pir dixwazim.
Çi mane be? Ji çi tirsiye? Were bibêje, pêvajiyê bêje. Bi nêre Rêza Öcalan çawa vekirî dibêje? Yani rast e ne rast e? Ma eyba wî heye. Tu nûnerê tu xwe wekî nûnerê vî milletê dibînî. Şoreşkerê vî milletê dibînî, pêvajoyekê heye, divê tu pêşî pêvajê bihemînî, fehm bikî û bikaribî îzah bikî. Einstein çi dibêje? Teoriya herî tevlihev jî, teoriya herî ilmî jî eger tu nikaribî ji zarokekî 6 salî re îzah bikî te fehm nekiriye. Teoriya herî zehmet eger te fehm kiribe divê tu karibî ji zarokekî 6 salî re îzah bikî teoriya xwe, ilmê xwe. Ew qas e. Binêrin dibêje ev pêvajo divê bi tevlîbûna gel were birêxistin kirin. Ömer Öcalan anî ziman ku Abdullah Öcalan di hevdîtinê de gotiye potansiyeleke mezin ya Kurdên li Rojhata Navîn heye, got di aynê demê de hêzekî demokratîk in. Kurd hêzeke demokratîk e. Xwedî wê ferasetê ye ku pergalekî ava bikin. Tekildarê bêbaweriya gel ya li dijî pêvajoyê jî nirxandinekî kiriye. Binêrin Ömer Öcalan heqetin mala te ava te pir xweş gotiye. Çûye ji Rêzdar Öcalan re gotiye baweriya xelkê zêde bi vê pêvajoyê tune ye. Binêre bêbaweriya gel ya li dijî vê pêvajoyê divê tu çi dibêjî? Divê serok çawa bersiv daye. Wateyekî pir mezin dide zanîna gel, baweriya gel. Serok dibêje gel mafdar e. Qedr û qîmetekî mezin dide tecrübeya gel, zanîna gel. Heta tiştekî, teoriyekî eger jaliyê gel ve neyê fehm kirin, mana wî tune ye. Tu tena serê xwe çi çê dikî ya? Her tiştek ku tu çê dikî ji bo gel e. Divê pêşî fehm bike millet. Divê rastiyekî heye, tenê kesên li dijî hev şer dikin dikarin aştiyê pêk bînin. Divê ji gelê me re bibêjim, em mecbûr in aştiyê pêk bînin. Ne ku em pê tiştê dinin. Mirovên li dijî hev şer bikin. Rêxistin, dewletên ku li dijî hev şer bikin, mecbûr in rojekê rûnên aştiyê pêk bînin. Serok ji bo ev şer, ev pevçûnên hêy hetayê nedomin, înisyatîfekî mezin li xwe girtiye. Hewl dide dewletê jî bikişîne ser vê xetê. Serok pir baş pê dizane, beşekî dewletê jî dizane, serok carna behsa dibe dewleta îlegal dike. Yani hewceyê em li dijî wan şiyar bin, ji gotinê zêdetir, pratîkê giring e, ji bo me ya giring ew e, divê di pratîkê de merov bikaribe pêş de biçe. Mesela entegrasyonê jî behs dike Ömer Öcalan. Ka entegrasyon çi ye? Daxilbûna bi zimanê xwe, bi nasname xwe û çanda xwe. Entegrasyon çi ye vano? Entegrasyona di serê Rêzdar Öcalan da çi ye? Entegrasyona di serê dewletê de çi ye? Na entegrasyona di serê dewletê de em qet behs neke em zanin helandina tunekirina Kurdan e. Asîmlekirina Kurdan e. Ew em dan aliyekî. Na entegrasyona ku em jê fehm dikin wê çawa be. Ez dibêje entegrasyona demokratîk bi eşkerî vebêjim. Tê maneya dewlet we bi nasnameya we, bi çanda we, bi fikra we, bi erdnîgariya we, bi coğrafya we, bi welatê we, bi baweriya we qebûl bike. Yani nayê wê watiyê ku hûn dev ji nasnameya xwe berdin, dev ji zimanê xwe berdin, dev ji xwebûna xwe berdin, dev ji baweriya xwe berdin, bi vî şiklî tevlî dewletê bibin. Tiştekî wisa tune ye. Divê mecbûrin bi hebûna we qebûl bike dewlet. Ji bo tevlîbûna we ya nava saziyên dewletê û tevlî dewletê bibin. Ömer Öcalan wekî din çi dibêje? Eger Kurd tevlî komara Tirkiye bibin, ev tevlîbûn wê li ser esasê komara demokratîk be, jaliyê têgihî ve navê vê entegrasyona demokratîk e. Gelê Kurd tevî cudahiyên xwe dikare daxilê dewletê bibe. Niha basa Rojavayê Kurdistanê dike. Ömer Öcalan dibêje hewceyê mesela Sûriye bi Sûriye re were çareserkirin. Sûriye jî welatekî serbixwe ye, divê Tirkiye jî li gorê vê hessas nêz bibe. Ev meselekî pir mühim e hevalna. Binêrin Abdullah Öcalan di derbarê Sûriyeyê ku heta niha timatiye nîqaşkirin, gelo bang li Qesedê kiriye gotiye çekan berdin bernedin. Eger bigota çekan berdin, ji xwe bi rêya Ömer Öcalan wê bigota ya hûn çi dixwazin dev çekan berdin daxilê Sûriyê bixwe tunekin. Tiştekî wisa nabêje. Yani îftira çima li Öcalan dikin ya? Hemî kesên ku vê meseleyê dizanin hevalê me êla Ewropayê
û naçin rastiyê ji millet re nabêjin û deng dernaxin, ez ji wan re bêjim. Kurd di mijara Sûriyê de hêjî Xwedê eynî helwestî ne. Hewceyê mesela Sûriye bi Sûriye re were çareserkirin. Sûriye jî welatekî serbixwe ye, divê Tirkiye li gorî vê hesas nêz bibe. Divê gelek müdaxile yani daxilê nava karê navxweyê ê Sûriye nebe. Eger tekiliyekî were pêşxistin, li wê derê rayedar hene, siyasetmedar hene, pêşengên Kurdan hene. Ji Ehmed El-Şara zêdetir, dewleta Tirkiye dikare bi Mazlûm Ebdî re hevdîtinê çêbike. Dikare rabe biçe bi İlham Ehmed re hevdîtinê çêbike. Ev der, ew ciyê ku ji bo her kesî bûye model, çavê hemû dunyayê li ser e. Divê Tirkiye jî divê mijarê de sûdwer be yani jê fayde bibîne. Hem jê fayde bibîne hem jî fayde bide wê derê. Sûdewer be yani. Ege hassasiyetekî wan hebe, bila bi rayedarên Qesedê re pêwendiyan dayînin. Ev yek girîng e. Herkes dikare şer bike. Bi sê gotina dikare xirab bibe. Lê avakirin meseleya vîzyonê ye. Avakirin meseleyekî mühim e. Ömer Öcalan dibe serok jî fikrên xwe yên di derheqê Sûriyeyê di divan demên dawiyê de bi eşkereyî gotibû, bêguman mijarên weke şêweyî rêvebirinê, zimanê wê divan mijara de serok dibêje pozîtîf û çêker. Mesela tevlîbûna CHP, mesela dibêjin Rêzdar Öcalan di derbarê AKP, MHP de yani mîna ku bi xêra vê pêvajoyê AKP, MHP dengê xwe bilind bike û carekî din were hilbijartin, tiştekî wisa nabêje. Tevlîbûna CHP ya nava pêvajoyê bi qîmetê dibe. Yani pir bawerî bi AKP nayîne Öcalan. Ömer Öcalan dibêje cihgirtina CHP ya di nava vê pêvajoyê de wiha behs kiriye. Serok cihgirtina CHP ad vê pêvajoyê de pir mühîm dibîne, pêwîst dibîne. Hewceyê nekeve nava xefikan, goh nede tehrîkan ji bo CHP dibêje. Ev pêvajo ne pêvajoya AKP MHP ye. Pêvajoya tevahiya dewletê eleqedar dike. Qedr û qîmetekî mezin dide cihgirtina CHP ya di vê pêvajoyê de. Di nava CHP de kesên demokrat hene, kesên erênî difikirin hene, yên tehrîk dikin jî hene. Hin kes hewl didin pêşiya bi dawîbûna şer bigirin, lê di esasê xwe de tiştên pir ecêb dixewimin. Di nava salekî de hem gelê Kurd hem jî gelê Tirk ev mijar ji nêz ve şopandin. Divê gelê Tirkiye ji nêz ve bişopînin. Pirsa PKK çima siyaseta demokratîk derdixe pêş, çima çekan ji dewrê derdixe, divê gelê me li dijî vê şiyar be. PKK serok dibêje ev 32 salan ji bo çek bidin aliyekî yani çek dayinin siyaseta demokratîk dixwazin pêş bixin tê dikoşin. Ez vegerim cê me hevalno. Ez dibêjim qey daxuyanî gelek dirêj e. Ömer Öcalan hevpeyvînekî pir dirêj daye Ajansa Mezopotamyayê. Ez helê we bipirsim hevalno. Rojava Karwan ya çima dikevî zehmetî mala te ava. Hevalno ez gelek spas dikim ji we re. Hevalê me hin karsazê me dest pê kirine hêdiyê alîkarî dibin me mala we ava veya cî rûmetê ye. Ez spas dikim ji we re. Ka em binêrin wê çawa be. Armanca me ew e em hinekî vê kanalê bi pêş bixin. Di rojên pêşme de mîvanên min ên taybet wê hebin li bendê bin hevalno. Hema ew qas de bi xatirê we silav rêz me tiştekî ji bîr kiribe jî sibê min ji we re bêjin. Rojê me gelek in. Dem baş, silav.